navê Dayikê Aşîtiya Cizîrê em dibêjin sibî 28 Hezîranê mitînga Barişê heye. Em bi tîmê welatê xwe daxwaz dikin mitînga Amedê. Em destê xwe bidin hevdu, em vê ca hêdî yanî vî barê giran bigirin xwe. Em pêşiya yanî hemî tiştên nebaş bigirin. Em biçin Amedê destê xwe bidin hevdu, aşîtiya xwe xurt bikin û serokê xwe azad bikin, girtî hefs û zindana hemî azad bikin. Kef ya dot ma mele kef ya nare.